سلااو ڕۆژ باش هەڤانۆ di derheqê Tirkiye Bakurê Kurdistanê û her wiha derbarê Rojava de hin agahiyê nû hene dixwazim were parve bikim. Herî dawî ji kecekê daxuyaniyekê hatiye weke bersiv e ji bo banga dawî ya Birêz Abdullah Öcalan. Ka em binirin çi heye çi tune ez hema ji we re pêşkêş bikim heval bila komîsyer hev bibin. Ez vê weşanê bi qasî 25 deqe 30 deqe dixwazim bibim eger hêz û teqata we hebe bi me re rêwîtiyekê bikin bi qasî 20 deqe. Daha de em dest pê bikin. Pêşî em ji Tirkiye dest pê bikin tiştê agahiyekê nû di çapemeniya Tirkiye'de û dikarin bibêjin weke bombeyekê hema bi tesîr nîşanda ew jî Fahrettin Altun ji wezîfê hate girtin. Ev camêr kesekî nêzê Tayyip Erdoğan bû heta niha patronê çapemeniyê bû. Di ragihandinê de di medya civakî de hemî tiştên ku mirov dikare pê bide bistîne teknolojiya li Tirkiye di mesela ragihandinê de ev Fahrettin Altun berpirsiyar bû. Mirovekî di beşê xwe de gelekî zalim bû, despot bû, zextekî zêde li çapemeniyê dikir û fabrîqeya derewan bû. Di hemî meseleyan de hem meseleya Kurd û Kurdistanê de Dem Partiyê de hem jî di operasyonên li hember CHP de hem jî di meseleyên îstixbaratî de hemû îş û karê wî derew bû çi qas bêjî ceza dibarand li ser çapemeniyê. Yani rojnamegeran ji vî camêrî nefret dikirin. Çi bû sedem ku AKP siyaseta xwe ya ragihandinê û ya çapemeniyê wisa bigarîne. Gelo dibe ku eleqa wî pêvajoyê hebe yan jî dibe ku pirsgirêkê navxweyî ê nav AKP be. Mesele ev e. Li şûna Fahrettin Altun kî hate wezîfedar kirin? Burhanettin Duran. Kî ye ev camêr? Alîkarê Wezîrê Karê Derve Hakan Fidan e. Yani dostê Hakan Fidan e hevalê wî ye pêra dixebite. Ji vir û pê ve êdî patronê çapemenî mirov dikare bêje Hakan Fidan e ji ber ku hevalê wî herî nêz Burhanettin Duran wê berpirsiyar be. Yani ji rojnamegeran ji çapemeniyê ji her tiştî yani hemî ew mekanîzmaya danûstandinê êdî di kontrola wan de ye. Çima ev însan ji wezîfê hate girtin ji ber ku Fahrettin Altun beriyan heye em zanin xwest hinek li hember İbrahim Kalın tê bikoşe. Xweşt wî sûcbar bike basa komployekî li hember İbrahim Kalın tê xwestin ji ber ku di mesela ew jî mesela Kurd vegirê de ye çima hûn zanin çalakiya Tusaşê hebû li wê derê hin belge peyda kiribû dixwest bi van belgeyan hinek serê İbrahim Kalın bixe belayê yan jî li hember wî komployekî pêk bîne. Yani dixwest nîşan bide ku di çalakiya li hember Tusaşê de kêmasiya îstixbaratî heye ji vê yekê jî İbrahim Kalın berpirsiyar e. İbrahim Kalın jî nêzê Tayyip Erdoğan e yan jî yan jî nêzê Hakan Fidan e. Ew meselekî wan ê navxweyî ye. Yani dibe ku AKP bi giştî biryarek dabe ku zimanê çapemeniya xwe êdî biguherîne. Ji ber ku bi vî camêrî Fahrettin Altun despot bi wî çapemenî dibin zilmê da bû. Dibe ku bi vê pêvajoyê re zimanê xwe jî biguherîne. Em nizanin lê mantiqekî li Tirkiye heye bi salan e bicî biye zû bi zû jî naguhere. Hevan hûn ji me re bêjin tona deng baş e her tişt baş e. Meseleya li Tirkiyeyê niha heqeten di çapemeniyê de wekî erdhejekî pêk hatiye. Ev camêrê ku hatiye şûna Fahrettin Altun xweş basa wî tê kirin. Mirovekî dibêjin akademîsyen e, zana ye, di mesela xwe de yani alimê vî îşê ye. Ka em binêrin ji vir û pê ve di çapemeniya Tirkiye'de, di zimanê çapemeniyê de, di Rûdûkê guherîn wê çêbin çê nebin. Em zanin dibe ku demên pêşme de çapemeniya Kurd jî geş bibe, mezin bibe li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û pêdivî hem bi guherîna qanûnan heye û hem jî bi mantiqekê nû heye. Mantiqekê nû çawa? İnsanê ku li derve xwendine, masterê xwe li derve kiribin, zanîngehê xwe li derve xwendibin, xwedî mantiqekî demokratîk bin, haya wan ji çapemeniya cîhanê hebe, ev îş çawa bi rêve diçe, bi derê wan nabe û hinek mirov bîn û nefes bide çapemeniya muxalîf. Wana hemî dibe ku perçeyekî guherînê be.
ev li aliyê ki ya dijî ez hema ji wara bêjim ez vê hema bînim ser ekranê hevando îro bersiva kecekê heye ez dixwazim hûn li bendê bin tiştên pir balkêş tê de hene halekî girîng heye di banga Rêzdar Abdullah Öcalan de wê halê red dike yani keceke kîjan aliyê peyama Öcalan red dike tevlî nabe operasyona li hember CHP di dome îro şaredarekî din hate girtin tîmê şaxa tawanên darayî yani êm maliye ev hêzên maliye sûjbariyên gendeliyê dixwazin bikin li CHP ya Rêveberiya Ewlehiya Stenbolê li hember şaredariya navçiya Şîleyê ya Stenbolê operasyonekî da dest pê kirin di wê operasyonê de heta niha şaredar Özgür Kabadayı hejmareke berpirsên şaredariya Şîleyê hatin desteserkirin di derbarê operasyona li ser şaredariya Şîleyê de heta niha daxuyaniyekê fermî nehatiye dayîn di operasyonê li dijî şaredariyên CHP de heta niha 16 şaredar hatine girtin şaredarê Adîyamanê yê Samsurê bi cezayê hepsa li malê bi şertê kontrola adlî serbest hate berdan herî dawî heştê tîrmehê şaredarên Antalya, Edenê, Samsur bi hinceta gendeliyê hatibûn desteserkirin şaredariyên Antalya û Edenê ji kar hatibûn dirxistin em zanin alîkarê şaredariya Edenê di mala wî de perê hatibû dîtin hem jî di qutiyên baklava de ev bila bi vî awayê hevano hêzên Quwetên Sûriya Demokratîk Qesedê li hember Daişî operasyonekî dane dest pê kirin operasyonekî ne zêde berfireh lê ev îşaretê wê yekê ne ku dibe ku di demên pêş me de Daeş hinek zêdetir serê xwe rake Daeş zêdetir bikeve nava hereketê li Çolistana Sûriyê û li Îraqê dibe ku Qesedê hem bi hêzên pêşmerge re bikeve nava tevgerekê hevbeş yani koalisyona navxweyiya Kurdan pêk bînin û hem jî hêzên Amerîkayê wê piştgiriyekê zêdetir bidin Qesedê niha hevdîtinên li Şamê çêbûn ez bawer dikim aliyê Kurdan hinek li ber xwe dan di meseleya tevlîbûna nava Sûriyê de şertê wan giran in tevlîbûn wisa yekalî nameşe yek dewlet yek al yek ziman yek quzul Kurd yek nizanim çi bi vî şeklî nameşe gotin aliyê Kurdan bi taybetî General Mazlûm Ebdî hin daxwazên Şamê red kirin ji ber vê yekê niha tam lêhevatin çê nebiye Amerîka jî pir naxwaze zorê li her du aliyan bike lê Amerîka jî hinekî di zorê de ye hevando ez heme o behsa operasyona Qesedê bikim ve bernameya me ye du ya ku 3 saet û nîvan domand ve çewedît giran bû guftuguyekî xweş bû dem bi dem merû tiştî wisa bike xweş e ne hêvarê me dest pê kir heta 12 şevê jî dirêj bû çû hevalan ji xwe re nîqaş kir bersivdan pirsên hebû di şik û şüpheyên di serê hev de derxistin holê û ji wan re bersiv geriyan êdî ev tişta bala we bikişên û dikarin temaşe bikin heqeten balkêş bû xweş bû tiştî wisa urf û adetekî kültûrekî guftugûyê di nava me Kurdan de çê dibe kêfxweşim dibim wesîleya vê meseleyê ez hema bidomînim di daxuyaniya Qesedê de hate diyarkirin ku tîmên operasyonên askerî jê ra dibêjin tol ên girêdayê Qesedê bi desteka hêzên koalisyona navdewletî operasyonekî ewlehiyê li darxistin li Kuderê li kampa Holê li dijî şaneyekê çeteyên Daişê di dewama daxuyaniyê de ev agahî hatin parvekirin piştî temamkirina xebatên şopandin û lêgerinê û komkirina agahiyên îstixbaratî hêzên me nasnameyên terorîst Mihemed Safî el Ewel jê ra dibêjin Ebî el Berra êdin jî Abdulrezak Mahmud Selame jê ra dibêjin bi navekî din Ebî Abdurrehman tespîtkirine û ew girtine ev jî bi vî şekliyê hevano kecekê bersiv da banga Rêzdar Abdullah Öcalan a di derbarê Almanyê de nûçeyekê ye dixwazim û li bendê bin nûçeyekî balkêş e bi taybetî hemî kesên li Almanya dijîn wan eleqedar dike koçberan eleqedar dike
koşber malbatê xwe bi kîjan şertan dikarin bînin Almanyê qanûnekî guheriye muhalefet di dewrê de ye gelo meriv dikare vê qanûnê şûn ve bigire ji ber ku qanûnekî eceyb e pir zerar dide koşberan koşberên Bakurê Kurdistanê û ên Rojava eleqedar dike ji nêz ve ka bala xwe bidinê ez ê ji we re çi bibêjim gelo îhtîmal heye merû bikaribe ev qanûna ku li dijî koşberan e li dijî malbatê koşberan e şûn ve bigire îtiraz bike û bandor li çiqas Kurdan dike biryara Almanya ya da derbarê koşberan de nayem cî bidin bersiva kecekê ka çi gotiye li hember banga Abdullah Öcalan ka min ji we pirsî deng we bersiv da neda ez dixwazim emîn bim hevalino ka bêjin deng baş e ez hema bidomînim roj baş ji we re her bijî hûn her hebin ji kerema xwe re bi vî şiklî bidomînin hemû hevalê me ê ku li me dişopînin bibin abone û her wiha pê li derekî bixin zengil mengil ji bo ku dema me dest bi weşanê kir ji we re agahî were baş e deng baş e süper heval wisa dibêjin hûn her hebin min nexwendibû niha min xwend em hema cih bidin banga kecekê hev serokatiya konseya birêvera a kecekê daxuyaniyekî daye di derbarê banga doh ya Rêzdar Abdullah Öcalan ku li temamê rojhilata navîn di nava Kurdan de dengekî mezin veda çapemeniya cîhanê jî ciyekî pir berfireh jê re veqetand yani piştî 26 sala cara yekeme hem dîmen yani video hem dengê wî derketiye derve û dest bi demekî mühim a dîrokê dike yani pêvajiyeke 5 salan ku Tirkiye temamen ser û bin bû di encama vê pêvajiyê de bi dawî kir yani dawî li şerê çekdarî anî ecayîb bi tesîr e lê tabî tirs û fikarên Kurdan hene em çawa bikin ji Ewropê ve qedera me wê çawa bibe em fêrî şerbûne em fêrî serbilindiyekî bi hêza sîlehê em fêrî serbilindiyê bûne gelo em vê serbilindiya xwe dikarin bi rêbazên cuda bidomînin mesela em bihêz bin dîplomasiyê de bihêz bin di zanebûnê de bihêz bin di siyasetê de bihêz bin û em serbilind bin û em ji hevû de hez bikin gelo mümkün e gelo dibe ku em tenê pişta xwe bi çek û sîleh vegirê bidin niha tişta ku Abdullah Öcalan kiriye çek û sîleh danî aliyekî got ey Kurdino aha ji we re meydan bê çek û sîleh tê bikoşin ji bo mafê xwe heta ku derê hûn diçin divê em ji bîr nekin ku biryara sîlehê biryara çek ya li hember dewleta Tirkiye jî Abdullah Öcalan bi xwe da bû îro bi xwe dawî lêtîne ev biryara wî ye ji bilî rêz û hermetê wekî din rêyekî me tune ye wî biryar de ye ew biryara xwe şûn ve vedikişîne a tekoşîna milletê Kurd û Kurdistanê elbet ew jî di nav de ye wê tim bidome bi rêbazên cuda ha kî çawa rêbaz dixwaze dikare bikarbîne elbet li hember dewleta Tirkiye daxuyaniya kecekî bi vî şiklî ye hevalino em bi biryarin ku gava rêbera pojme dixwaze bavêjin em ê li gel û gelên xwe bifikirin vê gava nû em ê bavêjin lêbelê divê bêzanîn ku pêvajo bi yek alî tenê bi gavên me bi pêş ve naçe Abdullah Öcalan do ji gerava İmraliyê peyamekê bi dîmen belav kir hevserokatiya konseya revebir a koma civakên Kurdistanê kecekê bi daxuyaniyekê nivîskî bersiv da vê bagê û da zanîn ku pêvajo bi gavên tenê aliyekî bi pêş ve naçe divê aliyê din jî gavên pêwîst bavêje her wiha hate gotin divê esareta rêber apo ê ku pêvajoya civaka demokratîk pêşxistiye bi dawî bibe ji zîndanê derkeve azad bibe û bigêje azadiya xwe karibe her kesî re hevdîtinê bike bide bistîne li gorî daxuyaniya Anefê na li gorî nûçeya ku di Anefê de hatiye parvêkirin daxuyaniya kecekî bi vî şiklî ye Rêber Abdullah Öcalan ji bo pêşvebirina pêvajoya aştî û civaka demokratîk bangeke nû kir ev bang doh kete
weşanê raya giştî ji naveroka wê agahdar bû berî her tiştî em kêfxweşin ku deng û dîmenê Reber Abdullah Öcalan gihîştiye derve. Em bawer dikin ku ev yek ji bo gelê me, ji bo hemû dostê me bi heman awayî kêfxweşbûn e. Bi vê bonê em Reber Abdullah Öcalan ê ku ji hêla gel ve, ji hêla dostê me ve tê bêrîkirin, bi rêzdarî silav dikin, hesret, evîn, minnetdariya xwe diyar dikin. Ev banga ku jaliyê Reber Apo ve hatiye pêşxistin, banga duyemîn e piştî 27 Sibata 2025-an. Mîna banga 27 Sibatê ev bang jî dîrokî ye. Reber Apo di vê banga dîrokî de pêvajoya aştî û civaka demokratîk di warê rêgez, di warê armancên wê yên bingehîn de kurteber kir. Pêşketinên heta niha hatine kirin, gavên pêwîst ên ku ji bo pêşerojê werin avêtin destnîşan kir. Reber Apo bi gotina ez piştgiriya banga aştî û civaka demokratîk ya 27 Sibata 2025-an didomînim, carekê din îradeya xwe bi xurtî vekirî nîşan da. Wekî tevgera azadiyê me ev banga dîrokî ya Reber Abdullah Öcalan nirxand. Em pêwîst dibînin encamên ku em gihîştinê eşkereyî bi gelê xwe re parve bikin, bi raya giştî re parve bikin. Me piştgiriya xwe ya tevahî ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya ku di banga 27 Sibata 2025-an de hata ragihandin diyar kiriye. Em ê bi tevahî erkên xwe bicih bînin. Heta niha me li gorî baweriya xwe ya ji bo banga aştî û civaka demokratîk ya ji bo erka dîrokî ya ku ji bo pêkanîna armanca vê bangê me biryarên stratejîk girtine. Di vî aliyê de me gav avêtine. Gelê me bi baldarî, bi hesasiyet, bi baweriyekê mezin li pişt vê pêvajoya dîrokî ye ya ku ji hêla Reber Apo ve hatiye pêşxistin. Di vê qonaxa ku em gihîştinê de komara Tirkiye, hikûmeta Tirkiye ya îro hê jî li gorî pêdiviyên pêvajoyê tev nagerin. Gavên berbiçav navêjin. Em vê yekê dibînin, em dizanin. Lê tevî vê yekê jî li gorî baweriya ku me bi armancên banga aştî û civaka demokratîkan ye, em li pişt pêvajoyê sekirîne. Bi hesasiyetekî mezin me hewl da em helwesta xwe bidomînin. Em di wê baweriyê de ne, ev hewldanên me yên di vî warê de têne dîtin, niha ji bo vê banga dîrokî ya nû em radgihînin, em ê gavên berbiçav ên ku Reber Apo ji me dixwaze em ê bavêjin. Em vê banga şember, mîna gavên din ên ku me avêtine, ji bo girêdana xwe ya bi Reber Abdullah Öcalan re nîşan bidin û baweriya ku gelê me û mirovahî wê manîfestoya civaka demokratîk azad bibin, davêjin. Reber Apo di banga 19 Hezîrana 2025-an de diyar kir herkes erka ku dikeve ser milê wan bicih bîne, gavên çi pêwîst e bavêje, destnîşan kir yani pêvajo çewa bimeşe hemî regezên wî xalê wî derxisolê danî holê. Divê tespîtên Reber Apo li ber çavan bêne girtin. Divê tespîtê wî werin fehmkirin. Ev bang ne tenê ji bo me ye. Di heman demê de ji bo dewletê ye jî. Ji bo taybetî ji bo meclîsê ye. Ji bo hemû saziyên siyasî kesên berpirsiyarin. Heta îro me li gorî berpirsyariya xwe ya dîrokî bi hesasiyetekê bilind me gavên stratejîk avêtin. Niha em bi biryarin. Gavên ku Reber Apo ji me dixwaze em bavêjin. Em bi vê gava nû bi hizirandina gel bi gelên xwe davêjin. Lê divê were fehmkirin ku pêvajo bi yekalî yan jî bi gav avêtinên me pêş nakeve. Ji ber vê yekê divê baweyekî rast nêzî pêvajoyê bibin. Gavên pêwîst werin avêtin. Li ser vê bingehê divê destpêkê esareta Reber Apoyê ku pêvajoya civaka demokratîk bi pêş xistiye bi dawî bibe. Ji ber ku eger Reber Apo azad bibe, ev pêvajo dikare bi pêş bikeve bigihêje armancên xwe. Berova jî vê yekê ne mümkün e ku bi parastina şert û mercên heyî pêvajo bi pêş ve biçe. Ya duyemîn
Divê ji bo siyaseta demokratîk ji bo huquqa tevahî tiştên pêwîst bênekirin. Divê siyaset û meclîs li gorî vê yekî înîsyatîvê bigirin destê xwe, gavan bavêjin. Pêvajoyek û pêşveçûnekê watedar tenê bi vê yekê mümkün e. Di encamê de dema ku em berpirsiyariya xwe ya ji bo avêtina vê gava dîrokî nîşan didin, em hewce dibînin bi heman hesta berpirsiyariyê tiştên ku dikeve ser milê me dubare bikin. Em hêvî dikin tiştê ku me gotine wê werin fehmkirin. Li gorî wê herkes tev bigere. Em bi baweriya ku mîna heta niha me kiriye û ji niha pêve jî wê ji bo gelê me destkeftên mezin bixwara bîne, em van gavan davêjin. Em hîn jî baweriya xwe ya ku wê gav bersiva xwe bibîne, pêvajoyê aştiya civaka demokratîk bi ser bikeve, diparêzin. Hevanna. Virata tişta ku tê fehmkirin çi ye? Yek, di daxuyaniya kecekê de pêşî di banga Birêz Abdullah Öcalan de do çi hebû? Goh nedin azadiya min. Azadiya min bi azadiya civakê ve girêdaye, civak azad be. Şexis azad e, şexis azad be, civak azad e. Ji ber vê yekê cî ez lê me ji bo min ne mesele ye, pêşî hûn vê pêvajoyê bi pêşbixin gotibû. Ama keceke vê xalî red dike, dibêje na. Eger serokatiya me ji îmraliyê neyê berdan, azad nebe, nikaribe bi me re rojane bikeve nava danûstandinê, em vê pêvajoyê red dikin, didin sekrandin, dibêje keceke. Ew wisa dibêje. Yani şertê me azadiya mutlaq ya rêbera ye. Wekî din amadekirina zemîna huquqî ye. Wekî din em êdî ji vê saetê şûn ve gavekî berbe pêş ve nikarin bavêjin. Yani min wisa fehm kir pêvajoyê yekalî nameşe, yani min fehm kir ku keceke bang li gel jî dike. Mesela em di wê baweriyê de ne dibe ev di xizmeta civakê de be û em ê ji vir û pêve jî me heta niha xizmeta xwe kiriye, em bi ser ketine ji vir û pêve jî divê em dixwazin bi vê pêvajoyê re bi eynî awayê têkoşîna xwe bidomînin û destkeftên mezin divê em dixwazin qezenç bikin. Mesela divê ji niha û pêve jî wê ji bo gelê me destkeftên mezin bixware bîne. Em ji bo vê gavan davêjin. Yani tu eleqa wê bi evê tune yani. Ew meseleya ku şertê xwe datîne keceke, yani binêrin di daxuyaniya kecekê de hin xalên hesas yên veşartî hene, divê merû ji ber çav nede alî, wisa ew kirine, wisa rehetin ne. Ka binêrin. Niha em bi biryarin gavên ku rêbera po ji me dixwaze em bavêjin. Em vê gava nû bi hizirandina gel û gelên xwe davêjin. Binêre. Ev jî hevokekî pir muhîm e. Em vê gava xwe divê em bi gel bişêwirin, bihizirin, fikra milletê xwe bigirin, em wisa gavan bavêjin. Em bi tena serê xwe nikarin. Divê were fehmkirin ku pêvajo bi yek alî yan jî bi gav avêtina me pêş nakeve. Em hezar gavî jî bavêjin manewî tune ye. Pêvajo bi ser nakeve. Pêvajoya çi ye? Avakirina civakekî demokratîk ne? Binêrin di vê daxuyanî de neh caran behsa civaka demokratîk tê kirin. Pêvajoya civaka demokratîk. Ji bo civaka demokratîk ava bibe tenê pekeke gava bavêje dibe sîlah danî, şû, hat girtin, çi gav werin xwestin avêt temam. Civaka demokratîk çawa bixwe saz dibe? Nabe. Girêdayî dewleta Tirkiyeyê. Girêdayî guherîna mantıqa li Tirkiyeyê. Tiştek ku dikeve ser kecekê tamam. Şerê li hember Tirkiyê hat sekrandin. û xilas. Çek meselenin ne ki? Çekê datînî çi? Çek ya sozên me rê berê, sozên jinê berê êdî em li hember we şer nakin. Tamam. Em ê tê bikoşin ama bi şeklên cuda.
ama hûn jî zemîn hazir kin. Hûn jî sermedar nekevin nava şikeftên Kurdan. Bi Putinê xwe neyên coğrafya Kurdistanê qirêj nekin. Gazên kîmyewî bikar neynin û têda bixwe ji erî nebin. Daxuyaniya kecekî ez dibêjim gayet vekiriye. Ez vî hema dubare bixwînim derbasî nûçeyekî din bibim. Lê divê were femkirin ku pêvajo bi yekalî yan jî bi gavavêtina me pêş nakeve. Ji ber vê yekê divê baweyeke rast nêzê pêvajoyê bibin. Gavên pêwîst werin avêtin. Li ser vê bingehê divê esareta rêber Apo bi dawî bibe. Baya nayê nîqaşkirin. Ji ber ku eger rêber Apo azad bibe, ev pêvajo dikare pêş bikeve û bigihêje armancê xwe. Ji ber ku eger rêber Apo azad bibe, ev pêvajo dikare pêş bikeve û bigihêje armancê xwe. Yani berûva jî wî çi ye? Eger rêber Apo azad nebe, ev pêvajo nikare pêş bikeve, nikare bigihêje armancê xwe. Mana wî ev e. Berûva jî vê yekî ji xwe bi xwe dibare dike. Berûva jî vê yekî ne mümkün e ku bi parastina şert û mercên heyî ev pêvajo pêş ve biçe. Şert û mercên heyî tu bi vî şeklî bihêlî asla pêş nakeve. Yani şiyariyekî pir ciddî heye di daxuyaniya kecekê de ya duyemîn jî heye ya duyemîn çi ye? Divê ji bo siyaseta demokratîk û hukûqa tevahî tiştên pêwîst bênekirin. Vaya cümleyekî tevlihe ve ez dubare bikim. Ya duyemîn jî divê ji bo siyaseta demokratîk di mesela hukûkî li meclisê li Kuderê hûn çawa dikin bikin tiştên pêwîst bênekirin. Divê siyaset û meclis li gorî vê yekê înîsyatîfê bigire. Yani wezîfe bigire ser xwe û çi îcab dike bike. Pêvajoyek pêşveçûnekî watedar ancak tenê bi vê yekê mümkün e. Êdî çi bibêje kecekê? Tamam mı? Pir vekiriye. Yani hatta ku meclis biryara negire zemîneke siyasî amade neke hatta ku divê seroketiya me serbest bernede ne mümkün e ku ev pêvajo pêş keve yan jî em ji vê zêdetir gavan bavêjin. Yani ew merasima îmhakirina çekan ya sembolîk wêçê bibe ama ji wî zêdetir ez bawer nakim. Di daxuyaniya kecekî de wisa heye. Ji wî zêdetir nabe. Yani mantık nagire. Hevanno. Almanya ji bo koçberan biryareke ecêb daye ez wî jî ji we re pêşkêş bikim. Me gotibû em bi qasî 30 deqe bibin û vê weşanê. Hemî hevalên ku niha li ser ekranê ne, li ber ekranê ne. Ev meseleya Almanyayê kî eleqedar dike gelo? Hevalê me Rojavayî, hevalê me Bakurî, ê ku dixwazin malbatê xwe bînin Almanyê, ê ku hatine li wê derê îltija kirine yan jî weke penaber li wê derê ne, ev nûçe wan ji nêz ve eleqedar dike. Ha divê naberê de bînin bîra we hevanno Tayyip Erdoğan sibêne du sibe roja şemiyê wê daxuyaniyekî gelekî girîng bide berdevkî AKP Ömer Çelik ragihand ku Tayyip Erdoğan ve roja şemiyê daxuyaniyeke dîrokî bide û bangê hemî welatiyan kir ku goh bidine ji bo vê yekê salonekî taybet hatiye amedekirin. Erdoğan gelo wê çi bibêje ev haqeten tê merexkirin. Aboriya Tirkiye serûbin bîye dibêjin dolar wê bibe 8 lîre. Sebep çi ye? Tayyip Erdoğan çima nava heftê da daxuyanî nade, çima dawiya heftê. Gelo eleqa wî bi vê pêvajoyê heye, gelo roja îniyê çek têne îmhakirin û Tayyip Erdoğan biryara tiştekî nû dide wê eşkere dike. Wana hemî pirsin em tev li bendê bin. Em zanin ku aboriya Tirkiye xirab e. Tirkiye dikare hilweşe. Hakikaten niha tevgera azadiya Kurd aynekî li Tirkiye dikeve yani. Tam dema wî ye ama êka em nekin gunene. Ömer Çelik diyar kir ku pêvajo li gorî pêşbîniyan didome gavên ku di rojên pêş me de werin avêtin wê bibin destpêka pratîkî ya pêvajoyê. Wekî din ya tiştê berday jî dibêje. Mesela dibêje li Iraqê wê çek werin danîn pêvajoya çekdanînê ya li Iraqê ya li Sûriyê wê ji hev cuda bin binêrin.
hem li Suriye hem li Iraqê ve çek bine berdan. Mesela nabêje li Bakurê Kurdistanê jî ya navê Kurdistanê ê bilêv nakin. Ew qas dijminan, ew qas tövbe estağfirullah. Pêvajoyê em dengê xwe nekin. Xwedê min ê min ê ji wan re bide ser hev. Li Iraqê dibe ya. Ev projeya Kumara Tirkiyeyê dibêje. Çelik li ser hûrguliyên pêvajoyê jî got em naxwazin aliyekî siyemîn bikeve nava meselê. Ev projeya Komara Tirkiyeyê pêwîst e pêvajoya çekdanînê di navbera 3 û 5 mehan de temam bibe. Eger dem dirêj bibe dibe ku provokasyon çêbibin, tevlihevî çêbibin. Komisyona Parlamentoyê li gorî çekdanîn li gorî xwefesehkirina PKK zemîn amade bike. Ew jî soz didin. Em rexneyên muxalefetê jî godar dikin. Gotinên wekî xiyanet yan tawîz nerastin. Tabii çawa ku zextekî li ser tevgera Kurd heye li ser kecekî heye aynı zext li ser wan jî heye. Dibêjin we xiyanetê kiriye ji Cumhuriyetê re we tavîz daye Kurda. Li ser nirxên bingehîn ên dewletê em tavîza nadin. Çelik li ser mijara çekdanîna Qesedê jî anî ziman pêvajoya li Iraqê li Sûriyê ji hev cuda ye. Qesede wê tevlî artêşa Sûriyê bibe dibêje. Bana pir acêbin. Dijminahiya di dilê wan de zû dernakeve. Li ser wan elbet zextekî netewperestên Tirk heye. Li ser tevgera azadiyê ya kecekê jî zextekî heye. Bile hebin. Ew zext zorê lê dike di mesela tavîzan de di mesela danûstandinê diyalogê de nexirabe. Hevan ez vê meselê ji we re pêşkeş bikim. Parlamentoya Federal ya Almanyayê Bundestag di biryarekî de ku wê bandoreke rast li hezaran malbatên penaber û koçberên Kurd bike pesend kir yani qebûl kir. Parlamentoya Almanyayê biryarekî qebûl kiriye. Kîjan biryar e? Ev biryar wê bandor li kî bike? Yek penaberên Kurd yên li Sûriyê, ne tenê Sûriyê jî, ê Bakurê Kurdistanê, ê her derê. Niha pêşnûmeyekî hatibû hazirkirin yani taslakekî pêşniyaz qanûnekî hatibû amadekirin ji bo çi rawestandina yekbûna malbatan ji bo 2 salan. Ew qebûl bûye. Yani însanekî li Almanyayê 2 sal ve li wê derê heta 2 salan nikare malbata xwe ji Rojavayê Kurdistanê bîne. Nikare ji Bakur jî bîne. Yani yekbûna malbatê çêra dibêjin aile birleşimi ewî daye seknandin. Biryara wan penaberan yani kîjan kesan digire nava xwe ev biryar kî eleqedar dike? Mafê wanê demkî yani parastina duyemîn ya li Almanyayê wergirtine wana eleqedar dike. Vê yekê di nava diasporaya Kurd û rêxistinê mafê mirovan de hakikaten xemgîniyekî mezin ava kiriye. Muhalefeta vî welatê jî bi tundî li dijî vê qanûnê disekine. Muhalefet bi seroketiya Partiya Keskan de meşe bi tundî li dijî vê biryarê disekine. Li gorî qanûnê kesê ku hat Almanyayê mafya rûniştinê girt dikare zarokê xwe, malbata xwe heta kesê nêzê xwe di çarçoveya qanûna yekbûna malbatî de bîne cem xwe. Heq heye. Heta niha tim wisa bû. Jin zarokê wan êdî mesela jin û zarokê wan bi balafirê dikevin bihatina, vîze bigirtina bihatina yan jî bê vîze Almanya davet dikir. Niha dibe çi Partiya Keskan jin û zarokên wan neçar dimînin swarê keştiyên mirinê bibin. Serokê fraksiyona Partiya Keskan dibêje ev şaştiyekê mezin e li Almanya pêkatiye. Demokratên Xristiyan her tim digotin dixwazin koçberiya neyasayî em sînordar bikin lê tiştekî ji hatina jin û zarokan biriya yekbûna malbatan yasayî tir tune ye ev yek ji sedî heştê rewşan pêk tîne. Yani hûn alîkî ve dibêjin em her tiştî yasayî dixwazin ji alî ve jî hûn rê vedikin ku însan bi qaçaxî mecbûr bimînin werin Almanyayê. Niha muxalefet hewl dide vê qanûnê şûn ve bigire. Yani bi hezaran kesî eleqedar dike. Ev meseleyên
navxoyên li Almanyayê ku koçberan eleqedar dike hevalên li Almanyayê ez ji we re dibêjim hevalên pispor ê ku anal me temaşe dikin eger zanîne we hebe hûn dikarin binivîsînin ez bi kêfxweşî parvê bikim yan jî ji me re peyama bişînin hevalên pispor hene ez jî li gorî xwe dişopînim ama yani ev pir zêde ne zelal e. Ez hema nûçeyên deqeya dawî binêrim û werim cem we çima li Kobanî deh kes hatine girtin gelo sedem çi ye? Li gundekî Kobanî ê nêzîrikê sînor sê qaçaxçî heft kesên din yên ku hewl dida bi awayekî neqanûnî sînor derbas bikin hatin desteserkirin gelek çek alavên elektronîk ên buwara jî hatin desteserkirin. Pir balkêş e. Acayip balkêş e. Ev jî di Anhayê hatiye weşandin. Medyaya cîhanê jî dibêje Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesih kir gavên pêwîst avêt nihat dora dewleta Tirkiyeyê ev qeneet çêbiye di qada navnetîvî de hevalno. Ha aboriya Tirkiye bila çavê we li ser be ji duşemiyê şûn ve qîmeta perê Tirk gelekî dikeve çi dibe nizanim. Ez hema werim cem we li halê we bipirsim provokasyon de ev guherîna berpirsiyarê çapemeniyê li Tirkiye jî meselekî gelekî mühîm e ha çavê we li ser wî be jî hevano êvarê ez ê ji we re ez ê ji we re bernameyekî berfireh amade bikim peymanekî fermî û garantiya yasayî ji bo me fêr kirin na aliyê sêyemîn tune dewleta Tirkiye nexwestiye hevano bernameya me ya dû jî eger we eleqedar dike 3 saet û nîv dirêje guftugûyekî ecêb hebû dara pêşengî dikir mala we ya her hebin hadi ez xatir ji we bixwazim karê min heye îro ez derkevim ez êvarê saet çi da weşanê çê dikim nizanim ez pêş te xeber didim we ji xwe ya li ser Facebookê ya li ser Twitterê ez reklama vê dikim baş e her hebin xatirê we dem baş.